Li ser mijara ecendayên ku QSD û PYD li Rojavayê Kurdistanê bi cî dike berê xwe dime cem nivîskarê Kurd Welîd Hec Ebdulqadir ku bi awayekî rastrast niha min re ye. Mamoste Welîd, dem baş beriya hemû tiştekî ez ê ji lêdwanên mehekê û berê dest pê bikim dema ku Mezlûm Ebdê dibêje hêza me heye em karin rûbirûyê êrîşa Tirkiye bibin wê Sinûrekî ji re deynin. Piştî wê her nevgerekî çend roj derbas dibin, QSD civînekê li dar dixe û daxwazê rijêmê dike ku çekdarên xwe bîne deverê. Yanî ev du lêdanên berûva jî hev çûa têk jê re heye, çi şirove jê re tê kirin. Tu zanî di van babeta de gelek cara tiştin hene weke tu bêjê propagande ye. Wek dibêje ger weke rengek ji berxwedana saykolojîk e lê ev berxwedana saykolojîk jî divê herbet şert û mercê wê hebin heta ku bika mejiyê xelkê te bikarê vê tişta hene ew xelkê wî vê tiştê qebûl bike. Em tev pê zanin meselen cureyên an tecrûbê Qesed an eger em bêjin PYD hene bi rejîma Tirkî re îro em tev jê pê zanin ne nahiyeke Tirkiye rejîmeke dewleteke em nêrîna min kesane de dijmin e. Dijminê çi rengê kurdayetiyê hebe ew yekemîn dewleteke ê gul dijê wê disekinê lê li hemberî wê jî divê em ji bîr nekin îro heta li ser seraserî cîhanê tevî îro belkî hêza leşkerî a Tirkiye Em zanin di Atlasî de hêza yekemîn e. A dido yanî gelekî xurt e. Mesela ku îro em bêne bi rengekî saykolojî mesela bixwazin romanê miletê xwe ew bikin lê emeliyen tu carî em nekarin tu gava bavêjin xaseten îro ne weke şer îro ew tewecuha Tirkî û eskerîtariya Tirkî îro ne weke mesela Efrînê tine ye. Yanî ew di awa daniye ber çavê xwe zêde mesafetekî baş yanî emeliyen qesedê û mesedê û va yanî hemîşka ji holê rake yanî. Fe îro Mazlûm Ebdê di baweriya min de ji bedêla ku vê istihlaka hinê bike heger welê ye çima îro meselen em pê zan yanî gelek tişt hene niho belkî dezgayê mîdya pê nizanin jî lê tiştê ku îro Rûsye dike Di mabeynî Qesedê û mabeynî rejîmê de û gavên ku têne avêtin lê dîsanê heta ku rejîm bi xwe were. Wê rejîm bikare çi bike ku îro bibe yanî weke dibêje belgenîşanek be ji cureya Sûrî tevayî re ku îro Tirkiye destê xwe ba dirêj bike heta 30 kîlometr meselen pêş de here ne bes babeta leşkerî heye babeta lêkirin û avakirinê jî heye. Yanî ne ve feqet PYD û Qesed îro ew tenê armanca Tirkiye ne, avakirina gelek bajaran. Yanî no. Belê mamosta. Nê dî jî derbas dike an binçav dike mesela avakirina bajara yanî tê bîra me di 2012 de me gelek cara li ser mîdya ev derfet jî. Mamoste Welîd, dengê te tê birîn. Ew bajarên ku bêne avakirin, bêne avakirin meselen an îadet tamîr. Yanî Tirkiye hêj niho ve eleqatê xwe bi Siûdiyê re, bi Xelîc re. Baş e mamoste em ê li ser mamoste Welîd vê dirê em ê li ser ew ecendayên ku bi cî dibin. Yanî ev lêdan û slogan û şîaratên Qesede û PYD ku bilind dike li aliyekî bangê rijêma Esed dike ku werê navçeyê li aliyekî dibêje zê Sinûrekî ji êrîşa Tirkiye re deynim. Li aliyekî din jî xwenîşandanên piştevanîkirin ji bê PKK li dar dixe. Hevdem li ger gefên Erdogan. Yanî di vir de Qesede û PYD dixwaze çi cure ecinde bi cî bike û çend aliyan razî bike. Tu zanî mamosta esasen yanî destî kwîr di hundir wê PKK de. Ji roja ez di destpêka damezrandina pkk heta wekî îro em pê dizanin yanî destê kûr yê heger em bêjin weke dibêjê li meclis ne li millî li millî ê ku ramana Osmaniya pê pêş de didê lê destik di hundir wê hêza kûr ya leşkerî Tirkî weke dibêjê cihaz el emnî el emîq yanî hemî çik wan hemî hatiye avakirin li ser ku îro ecindê hikûmeta Tirkî bi kar bînine. Fe yanî kî derfet daye Tirkiye, kî muberîrata îro ji Tirkiye re? Li seraserî sînorê Kurdistana Tirkiye, em ê bêjin Kurdistana Iraqê re an ya Sûrî re, ku Qendîl û Qereyilan û Bayiq û Besê û ev qiyadatê wan û ev ew ê xwe bingeh bingehê xwe ma Bîngol xurttir e wela Qendîl xurttir e, bilindtir e an asêtir e. Fe ew wextê weke pî lê didin bi rastî conta Tirkî ku destdirêjiya bike çi li Kurdistana Sûrî be an çi li Kurdistana Iraqê be yanî her karê ku îro pkk di bin çi navî de dike ew bêjin nebêjin ev karê henê bi xurtî dikeve di bin xizmeta yanî bi rengekî mubaşir û ne mubaşir jî didê xuyakirin bi rastî ku yê destê kûriyê emnê an mîta tirkî an conta tirkî wê hebê di nav pkk de ku wa ejinda jê re pêk bînine û her weke dibêje cureya Kurd Kurda û Kurdistana Tirkiye ji hindir wê Tirkî derxînin bavêjin dervî sînorê Tirkiye. Baş. Ev e meselet yanî jê re. Baş e mamoste em ê bên li ser ecendayên rejîma Esed yanî di raportê de bi hûrgulî li ser wê çendê hate rawestandin ku ji sala 2012 an ve çawa pkk çekdarên wê derbasî Sûriyê bûne û ji bo çi armancekê derbas bûne. Yanî li vê derê em karin bêjin ku dema niha de dema ku Qesede bangê rejêmê dike ku çekdarên xwe bêne navçeyên Kurdî em karin bêjin ku Qesede û PYD erkê xwe ji bo rejêma Esed weke ku çawa em bêjin muwezefek bû li cemê erkê xwe bi cî kir wê niha deverê bi giştî radestî rejêmê bike li aliyekî û aliyê din jî hin dever radestî Tirkiye kirine. Tu zanî mamosta yanî Sûriye bi vî kehkek ez behsa mesela Tirkiye mesalihê û tumuhatê û tiştê wê hatine xuyakirin û praktîk jî pêk aniye çi li Efrînê bê çi meselen li herêmên dîtir jî bê. Mesela roja roj de gerek em xwe nexapînin wextê ku ewil Ocalan gihayî Latqiyê û ehda herî bi geft û muqedes neqeba wî Cemîl Esed û neqema mabênî Cemîl Mamosta? Berê vê jî berê berê ku ew bê jî mamosta ew bi malê Murteda tê bîra te. Teyî de Cemîl Esed rabî biyûtatil Murteda çêkirin esasen Ocalan hat ser biyûtatil Murteda rîniştin. Fe ev ejindatê yanî yanî weke dibêjî kûr û dûr heye ev yek ya di dua tu zanî em tev jî pê yanî em xwe nexapînin em tev pê zanin tu kurê mentiqê ez kurê mentiqê me em zanin heta PKK enasirê PKK leşkerê wê an heger em bêjin xwe evê wê kîdê re derbas bîne çawa meselen ji Dêrikê ji Emnê Dewlê dest pê kirina heta gihana Rimêlan û heta pê de çûya mesela em tev jî pê zanin îstîlam û teslîm e netîca ehda weke dibêjê îtîfaqa bi geft weke mirov dibêjê muqedes mabênê mabênê Silêman Qasim Silêmanî û Elî Memlûk û Lahor Cengî û navê çi ye Besê û Cemîl Bayiq înqîlaba ku li Qendîlê çêbî berî wê Murad Qereyilan bîn ew herdûk ji Îranê hatin texyîr kirin texyîr di Qendîlê de kirin û teslîmê Cemîl Bayiq kirin û ev ehdanê hat qedimandin. Cemîl Bayiq ji hemîşka weke dibêjê rast e wecihê qebahetê ye û bi tişta serdevî bê dibêjê eşkere got yanî berî demekî got wextê ku gotin û deynê deyn en mese qenciyê rejîmê li ser me hene Baş e mamoste mamoste Welîd bê dirêz dixwazim şoreşa Sûriyê ji dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kir û PKK derbasî Rojavayê Kurdistanê bû taybetî çi core ecenda ji bo rejîmê bi cî kirine dua salan de û çi core ecenda ji bo Tirkiye bi cî kirine ser wê dirawestê. Tu zanî mamosta yê ji bo rejîmê dereca ewil yanî wextê ku şoreş çêbî ta 2011 de cîhan tev û heta xelkê Sûrî jî nimûna Kurdistana Iraq û Kurdistana wê li ber çavê wa bî muteweqe bî ku Qamişlo bibe weke Hewlêr û muteweqe bî fi'len ku bibe mentiqek an bibe hadînek ji şoreşa Sûrî tevî re yanî ku pkk derbas nebiya di hindir wê Qamişlo û menatiqê Kurdî de bawer bike wê cura Sûrî tev ne weke îro ev alozî û ev tişt û ev bibe hadînek an bîek ji hêzê tund re û bibe meselen tesfiyatê va munezematê terorîst hemîşka wa bînin kom bikin. Çil Iraqê çil evê û di nêzîkê menatiqê Kurdî bên tesfiyekirin. Ew ev erdî me hidand ev yek ya di dua jî bêhtirîn gelê ku muheyye. Di civata Sûriye tevî de ê ku bikarî dikarî fe'len gavnê xurt bidê şoreşa Sûrî û qonaxne yanî Hîraka Kurdî û tecrûba wa çi nîdala siyasî bê çi î'tîsamat bin çi ew bûn sembolên li cem wê hebîn ku bidin civata Sûrî jî yanî ew bî bî destgehek an pêk a weke tu bêjî gavên sereke ku eno heta belkî amilê leşkerî an Sûriye bikarê hêzên xwe bi bîne. Nisbetî Tirkiye jî mamosta yanî ji bîr neke çi muhawele kir ez zanî bigore çiqa muhawele kir mamosta ku çiqa muhawele kir ku wan navî çi ye ser nisbetî PYD û vayê dîtir meselen menatiq teslîmê wa kirin wextê ku ew mentîqe ket destê wan de jî cihek gelekî yanî mesahetek neke ne hindik û bilmuqabil civatek xwedî tecrûbe çi siyasî be çi heta bi rengên berxwedanê jî ew jî di bin kopal û bên mehkut û bên çekê PYD'ê de û karên ku kirîn xastan weke dibêjî ewel heger em bêjin rengê îxtiyala siyasî jî ya ku çêbî meselen ku îstihdafa Miş'el Temo, Nesredîn Birhê, Mehmûd Wanlî ev yanî hemî şik meselen PYD yanî PYD tenfîz kirin û weke rîhabik bî ji civata Sûrî tevî re û piştî wê îxtiyalat çêbîn li Humsê û vayê dîtir. Baş e mamosta Welîd yanî pirsek di vir de jî heye. Ev hemû ecendayên ku PYD û tevaya baskên PKK Rojavayê Kurdistanê ku bi cî kirin li Rojavayê Kurdistanê. Di vir de PKK çawa karî vê rastiya he li pêşiya raya giştî bişêwênê û gelê Kurd vê siyasetê li ser biçespênê. Zanî ez ê ez ê ji stranek Kurdî dibêjim darê zorê û ê dibêjê tiştek welê heye dibêje yanî wextê ku îstihdafan rojheta kirin îxtiyalat kirin qeme kirin tişta ku PYD kirî cada Sûrî de cada em ê bêjin cada herêma me de bi dereca ewil rejîmê hên dest pê nekiribî jî li wayê dîtir were no silsila îxtiyalatê siyasî û îxtîtaf û veşartina vê behza Dursin û vayê dîtir teva ev kesê ku hatîn hindakirin ew ê hê rejîmê dest pê nekiribî. Yanî qem'a mumenhec destpêkê li mentiqa me çêbî PYD'ê dest pê kir û ru'bik peya kir di mentiqê de û bil esas jî yanî qusîrê efû bike miletê me civata me ya kurdî di bin rîhaba nîzam de bî rîhaba nîzam û îtîqalat û nizanim çawa berî vê tiştê hîraka me hebî di 1004 de hîraka me hîraka kurdî ya siyasî nehatibî sekinandin bi hemû enzîma re lê bi şekil xas vî nîzamî re fe ew bîn edatik û edatik bi rastî jî bêşermezarî û edatik meselen bi encehiyek yanî weke mîsalek gelkî besît kuştina istihdafa Miş'el Temo an istihdafa dîsa gava dî jî min ji te re got yanî ji tirsê şîr weke dibêjin tifkire dew yanî ewa hat ev mumaresa hinê kir hedefa serekî bi kurtî ez karim vê babetê de vê canibê de ji te re bêjim ewa yanî muteweqe bî ku miletê Kurd û menatiqê Kurdî bibe hadîna serekî ji şoreşa Sûrî tevî re. Gelek spas. Ne heyil we'r û ma we'r wa vêdî tir bin. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Welîd Hac Ebdulqadir ku tu min re bûyî. Gelek spas.